Bi rojan e dev li lêvê xwe dikim da ku xwîn jê were. Ji ber ku her gotin li ser zimanê min dibe nifir. Xwezî birûsk biketa, xwezî baran bibariya. Bila biqede ev bêdengî, ev gemariya qirêj biqede. Gelo rabûna tofanek ew ê hindik bimîne? Divê tiştek çîrkirî û perçekirî hebe teqez. Tiştekî ku her tim çîr dibe û ji hev dikeve. Lê belê ev kolan û ev bajar çiqas bêdeng e. Ezman niha ji min re çiqas aram xuya dike. Yên çûn li ku man, ez bêriya kenê wan dikim. Wisa bû ku tenê ew bûn ku bajarek xweşik çêkiribûn. Yên ku bi zarokan ve girêdayî bûn û ji mirinê hes dikirin ew bûn. Bi texmîna min ew bûn yên ku jin bedew dikirin. Kesekî digot qey ez tirf bikim dê bibe sûcê kuştinê. Ger em tirf bikin êdî kuştin tê hesibandin. Lê ew li ku man? Ez bêriya kenê wan dikim. Demek dirêj li kolanên fetlok dinêrim, ji ber çi ye nizanim, yek pel jî nalive. Û derdor yek bi yek çirayên xwe vedimirînin. Ez eniya xwe didim ser camekî şikestî, xwîn tê. Hênikiya gulan di nav qulatên xwîna min de û dîsa jî yê di kemînê de ye wek celadek tê. Her gotinek ser zimanê min dibe nifir. Ez li ser tiştên ku jiyan hîn dike difikirim. Hemû pirtûkên min xwendî parçe bûn. Êvaran bi tena serê xwe derdikevim der û digerim. Li bajêr ji seriyekî heta aliyê din tenêtî heye. Di ber qehwexaneyên bûlvarê re derbas dibim. Rewşenbîrên lafok, xemgîniyek arabesk, li ser rûpela rojnameyekî fahîşeyek bê ser û ber. Deng her ku diçe kêm dibin, çûk jî kêm dibin. Û her cara ku ez rêya xwe diçim ciyê ku tu lê hatî gulebarankirin. Ew kolan di stûyê min de dibe xelekek hêrsok. Tenê, tenê hesbên me niha xemgîniyê hîs dikin. Jixwe me tiştên wiha jî bîr kirine, lê helwesta hestiyar a keftarekî dondirê min de û her gotinek li ser zimanê min dibe nifir. Daxwazek şikestiya bêkontrol di hundirê min de ye. Mîna hespê ku gemê xwe bişkîne, her payîz bênefes dimînim. Û gava evîndara min xweşhalî be, rêwîtiyek tê bîra min, ez diçim. Bi vî awayî hemû xortaniya min derbas bû çû. Lê dîsa jî tişt hene ku nikarim dev ji wan berdim. Ger pirs rast bin kîjan dîwar e ku neyê hilweşandin? Ku em rojekî werin kîjan bajar xweştir nebe? Lê ciyê ku hevalek hat gule barankirin helbestên min hatin şewitandin. Ez axê paş ve nadim da ku agir bi wê bikeve. Niha dewriyeyan derxînin, hemû roniyên xwe vemirînin. Hey kolan, ez tu pirsa ku min kiriye paş ve nadim û her gotinek li ser devê min dibe nifir. Bi rojan e dev li lêvê xwe dikim da ku xwîn jê were. Xwezî birûsk biketa. Xwezî baran bibariya. Ger tenê ev bêdengiya qirêj û gemar biqede, ez ê qet dernekevim. Lê belê kolan, ev bajar û tevahiya rûyê erdê çiqas bêdeng in. Ez wek kaniyekê avzelal diherikim ezmanê tenêtiya şevê. Ez niha bêdeng, bênav û bê nasname diçim. Dibe ku ez dîsa werim ger rojekî kesek dengê min bibîze. Kesek dengê min bibîze.